Ji bernameyekê din e Şengilok dem baş temaşevanên hêja, şengilokên me yên delal, em ê vê hefteyê di bernameya xwe de ji şengilokên xwe trafîkê fêr bibin. Ka trafîk çi ye, werin bi hev re li wan guhdar bikin û fêr bibin. Dem baş te re. Dem baş te çawa. Tu çi dikî rewşota te got navê te Elî bî ne? Ê. Elî tu baş î rewşota çawa ne? E baş e. Tu ku dikî? Sax be spas ez jî baş im. Tu hotî gel hevalê xwe parqe. Hûn hotî ku bikî li parqe? Em hotî ji xwe re bileyzî. Hûn hotî ji xwe re bileyzî. Hûn ê çi leyzî? Em ê ji xwe re xwe veşîn em ê çi hêlin di goda. Em ê ji bilê leystinê dema tu hevalê xwe tê nikî hûn behsa çi dikî hûn sohbetên çi divakî? Em ji xwe re dibêjî em ê bengehge em dakete em ê ji xwe re tapyonê leyzî ji xwe re papalanekî ji xwe re tiştekî. Hûn sohbeta xwe de ji behsa leystinê dikî ne? Hûn behsa erebo dikî, hûn behsa trafîkê dikî. Em dûnim behsa erebo dikî. Mesela hûn çi behsê dikî girêdayê erebo hûn ku dibêjî? Mesela ereba hegî kesk ve çi tin hegî zar ve em jî hiç sekinî. Hegî sar ve em sekinî. Eva tu behsa ew dîn trafîkê dikî ne gulîpên trafîkê. Keska, sahra, zera. Te got hegî mihav rowast erebeyê te meşide. Gulî bîsahr erebetê çi kin? Ereba. Hegî gulî bîsahr. Te sekine. Aferîm ji te re. Hegî bî zar tê ku ke? Te te hewzir ke. Te xwe amade kine. Ji hegî bî kes? Te çin. Çin. Jê mesela demam hav destpêkê çi erebeyê da. Qurolî pêşî divê em çi bikî erebê de? Hegî em nigo çi erebe. Yanî ji bo qezo çê nevin dema qezo çê. Zire dike. Ew mihav çi girê de? Maf xwe girê did. Kemera girê don. Nekevit. Ji bo egî em ma erebe şixuland em ji erbê so pêş neçî em me gere bikevin qazo bikî. Bijî te ra. Jê zorok divê pêşiya erebê de rûnin û piştî erebê de rûnin. Çima? Çinge ew kiçik in ey mezin tu çi pêşî de. Yanî pêşî ji bo wan xetertir e ne? Ê. Jê li gorî ta yan jî li gor qurolên heyî. Yanî çand sol li wê de divê erebê bê şixulandin. Mesela zorokî kore bi erebê bişixulîne. Na. Ela ewî 21 salî 22 salî bikar bişixulîne. Temenî wî 18 salî borî vetin û boş fêr bî ve erebê ne? Ê. Ela xwe pêşî bihelimênit ela nî bişixulîne. Piştre biçin nav milet. Nehelimit hegî nehelimit nekor ya erebe bişixulîne te qezo ke. Tilêkê de. Ma zonî divê 16 salî wê lê li vite boş fêr bî ve erebê dûvre biçin nêv mela de nêv gel de bişixulên erebê ne. Ê çima zorogîk divê erebê ne ojê de neşixulêne? Çingê nizo bişixulêne mesela hegê nezone gir. Mesela ne kore bişixulêne bejna wiş erebê nû gire. Biçûk e jê re gelê xeter hem şûre hem jî terdor ore ne? Ê. Tamam em gelek spasê da dikîn. Bes em jî. Saxbî. Dem baş te? Dem baştir. Tu çi dikî rewşa te Edrîs? Baş e. Har baş bî. Tu ji favalên xwe re hatî parqe bileyzî? Ê. Tu hiş kîjan lîstokê dikî? Herî zêde xwazî favalên xwe re kî kî lîstokê bileyzî? Veşortanê. Veşortkonê. Ji ew ku sot tê leyztin ji ma re bêje? Ê te Edrîsê heta dixwîne ê te xwe biveşêle tî pêşî bivîne motî wî ya. Piştre ew têjmêre dikeve pey îndî qene? Ê. Ê tam bijî te ra. Edrîs pirsa me ya vi hefteyê girêdayî trafîkîn trafîkon e, trafîka erebon e. Tu dizanî trafîk çi ye? Ê. Paş me re behs bike trafîk çi ye, qurolîn trafîkê çi ye? Pêşî în test çi te? În zal xwe hazir dikin, î saht setin. Saht sekin e. Aferîn bijî te ra. Ji hege ereba sekinî ve ew diyo sahr vite. Mesela em ne erebê em ê rêgê de. Divê em kîjan rêgê de bimeşî em ku bikî. Yanî ew ên payo dibin. Ne ewên di erebê de. Ew ên ne erebê de herî sohr bî bolo biçe heta tes nebî. Heta kesk nebî. Qena yanî divê ew ên payo ser rêga payayo bimeşite. Heta lamba dibe zar hingê zûne erebetê daboz bin xwe hozir kin ji bo wê tê sekinin ew îş ne? Ê. Dema kesk bî divê ew î ne erebê de bisekinin. Ê. Ne? Ji bo çi divê bisekinin? Ji bo çendî erebe hûr diçin erebe li wan dide. Ji bo qezo çênebin ne? Ê tamam. Jê li gor te divê zarokekî erebe bişixulêne wan neşixulêne. Mesela bişixulêne çi xeterîn we hene, çi zararîn we hene? Qezo bite on filên û erebe biteqe on mifta on erebe on pîweş ewdî erebê nedile qezo bite. Ê. Ji bawê divê em erebe şixulondine bi hilîş mazinên xwe re qene? Ê. Jê hege em rê gîk de çi em bijî rê go erebo de rê go cedo da. Pêşî divê em çi bikî? Em bi setenî heta mala hev diçin. Ji bilê ewîn trafîkê de. Mesela em ê çûyî ser rê gîk em zonî erebe wêre daboz dibin. Divê em çi bikî? Em bi setenî. Em hêra kû derê bikî? Em hêlê pêşî xwe bidê. Em hêra rost û çepî xwe bikî ne? Em kî erebe ji kû ve tên ji kû ve nûn. Ne? Mesela ma niha behsa kolon kir ma got em ê çîn em ê hêra rostî xwe kî çepî xwe kî ereba ji kû ve tên ne? Em li derê hem xwe dîqo didike hem erebê. Ji ewî ereba dişi xwe lê ne mesela ne rêgo genel de ya rêgo giştî de ya ama kolonê de çi dive ew erebê kuso biçite te dî zarok tên în temenî wan mezin tên dive ew erebê kuso biçitî bê. Lê doxa nebîni cehd talîbe eleh dûrî bo xwe ba ditê mala hev de bibîne. Divê lezo wi çewo bite hişko biçe hêdî biçe. Hêdî. Nav kolonê de ne? Tamam bijî ji te re em gelek spasê te dikî. Sax bî. Dem baş hewera. Dem baş serçava. Di navê xwe dîsa ji me re bijin de gunov te çi bî? Arîn. Îta? Sureya. Sureya. Hûnî şodî li hereş waneyo ew dî erbonê ne? Îr hem zîka hewa çi bî? Tenê hiştim. Tenê hiştim ay dilê şev çima çû. Hûnê korî piçkiş ma re hadik veyre bijî. Tenê hiştim ay dilê şev çima çû. Wî ez kuştim ay dilê şev çima çû. Çima çû. Reveket ay dil zû werîne werîne. Tez biriştim ay dilê şev çima çû. Çima çû. Şev çû ma tu êdî hew têlo. Ez ranazim kengî wê te xew têlo. Xanî bûye zindan tê de ranazim. Tê qîrîn û nalîn tew têlo. Bes e bes. Jê zonê eva stranokê ya? A. Okey. Tîgran. Hunermendî herî zêde rêbertî hejî dikin e? A. Hem ji gel hejî dikin hem stranîn û hem hişwîş dikin e? Êje îrhe girêdayî trafîkê pirsîn maye hen. Hûn zonî trafîk çi ya? A. Çi ya? Trafîk erebe. A. Trafîk ser erebe toxebe. Rêveçûna wê, sekinandina wê û hekî hazirbîna wê. Bibêje. Dîsa bêje dengê arîn pitir tot. Eta trafîk ji be mesela ew govo ew govo ew tişka mezin heye ew Ew gulî bin ne. Gulûp. Govo mesela yanî me hegî erebe ji wê vetîn mesela hegî ew îşareta xwe li dit nê erebe ser dikinit û îşareta Tam wan îşareta ji me re bêje çîn. Mesela za zar çi temsîl dike, sar çi temsîl dike, kesk çi temsîl dike ji me re bêje. Sor ser dikine, zer xwe hazir dike, kes jî çit. Bijî ji te re tu bêje wesa ne. Ha ewa sona. Bijî çawa re. Jê ewîn erebet ojin. Ewîn çi xwe lê nin. Divê temenî wan çand bin hovorîn hewa henegî gotin bilo 12 salî 16 salî ve bes gor hewa divê kîjan temen de ve. Gor me 20 salî ji wê ve. Gor me 21. 21 salî wê ve. Em conot bîn henîn temenî wan biçûkir ser erebanin ne? Ne boşe ew. Ê bêje çima neboşe mesela çimê divê zarok zarok neçin ser erebê ew kesîn ku tom neelimîn erebê. Ji ber ku mesela zarok wî demî de erebê boş û ne geli boş e. Yan jî tişkê çêbe mesela zarok erebe ne gorî zarokan e. Demê hegî mezin bîn paşê dige û bavê we dikarin nîşê bidin. Mesela hegî erebe ajût divê ne zarok bişixulîn divê bavê yan jî birayê we ji we meztir bişixulîn. Çunku dema zarok bi ajût wê qezakê çêbe yan jî belkî nekare bişixulînit çunku ne baş e zarok wî temenî de erebê bişixulîn. Nû vijêr sa zaroke pîyûş xwe nû guhe mengenê. Ne? Nû guhe te firênê got. Firênê bigirî yê çi xwe dîyorgê de an xwe zarokê keçik de. Ne boş e na. Ê divê ji bo ew zorok neçin ser erebê deybovîn ma çi bikin, nîş ma master çi bikin tu wan bêje. Dibe oha deybovê bêjin neçin ser erebê ne boş e şare hekî ez zarokê xwe nedinê dibe û terbiye gibdinî şewa. Divê destûr nedinê biçin ser ne? Destûr nedide ca xwe li êkê nede yê her surûngê jî keve ser pişta. Ji dema mazlîn ma çin ser erebê. Dema kolonê de çin. Divê leza wan çawa bide? Çawa tev bigere? Divê leza wan hêdî bit. Divê mesela tevgerbîna wan mesela divê berê wan li pêşiya wan bit. Mesela me yanî me wisa hegî çûn divê yanî fekê pêşiya xwe fekê kîl wê de ne li wê de divê hem firen ya jî bisekinin yan jî demê Tişkê mezin ket pêşiya divê awdî divê sekinîna wê hêdî bit divê çunku demê demê hêl çû wê qeza gê çêbit û di û ne baş e ji mesela nîvo şêvê ji erebe bigere. Eynî weso. Jî divê bola xwe nede ti tiştî. Mesela hin se telefînên se erebî ne divê berê xwe nedin telefîn. Xwe se erebe bin yê xwe ti diyar gê di hoş xwe ji namîne. Yê yê qezo gijî fora çêbiyî se mînê se telefonê an jî hicrê dî se aha hevalê wî bi dibi elê çênebe dibi berê xwe bi di pêşê xwe hicrê wî se mengelo û ereba wî bi. Bijî şawere. Ji hege em û kolonê de rêva çî mesela em kolonên erebe tê de çin. Em mesela em ê rêva çi em payo em ê çî. Dive em berê xwe bidî kîjan olî? Dive em berê xwe bidî pêşiya xwe, dive em berê xwe nedî çi deyê xwe dî hekî erebekî ho cam xwe jê vedî. Bir ça dive em berê xwe bidî pêşiya bes mesela eva cehda em hêso çî. Em ê dabozî milî dî bê em ê berê xwe dî. Em rexê erebê re biçî. Divê divê serê me ne ser telefonê bi demê em ser cehdê bîn. Divê her dem berê me pêşiya me bi. Divê gelê gelê kes jê ser cehdê yanî ser cehdê neleyzin û mesela hegî bigerin jî divê yanî dengî re jî negerin. Divê demê. Di di demê demê mesela em bileyzê divê derketina me saet heştê heta nehê be. Bijî çaware bilo dey bovîn me mazlîn me guh bidin şîretîn hewa ne? Em ji wan boştir dizanî. Gelek spasê hewa dikî. Spas hewa. Dem boş te re Xelîl. Dem boş te re. Tu çi dikî rewşo te? Boş, roş te. Te got çi? Roş te çi? Ha rewşo ma rewşo ma ji gelî boş e. Sobe hekî piçkirî dinya hêniktir bo tê rewşo ma gelî boştir bo ne? Gelî gama qine. Ji hinkîk saetê de dar dikevî ji ba gamen hewa bandor nekî hûn nexweş nekevî. On şeş on hefte. Nîro rem dar nekevî ne? Ba çem dar nekevî? Cama dem hoşa neşabtî. Dem waş ne. Dem nexweşîş nevî. Dem laş. Ê tamam. Ma pirsiş hovalîn te kir behso trafîkê. Tu jî dizanî trafîk çi ye? Çi ya ji ma re behs bike trafîk çi ye? Kesk diçe şahar sekine jar xwe hozir dike. Xwe hozir dike. Mînak em ê erebê de em ê erebê toji esta. Kîş ma boji de? He? Kîş ma erebê boji bişxelê ne? Te. As on te. Te. As. Ba çi az bim? Tu mazlum. Tu mazlum. Kura tu işa tê Xelîl bersiv bide na? Ê. Xelîl Idrîs ji ba te ve bersiv bide. Ew erij. Idrîs te oxivî ci siro Xelîl e bila ew pirsîn ma bersiv bide. Na Idrîs? Eh, na Idrîs. Na Xelîl. Te got dema jê hekî trafîk em çi ez te min erebî de em ê toji. Yeke temenî û mezina yê li bendo ma daboz bibite rêgî da. Em ê çi kî hingê? Em ê rê dînê em rê nedînê. Em rê dînê. Em ê rê dînê temenî û mezina em ê vêre bî olî kor na? Ê. Ji hegî lamba sohr bî em ê çi kî? Em ê sekinî. Em ê sekinî. Dem û zar bî? Em ê xwe hozir dikî. Xwe hozir kî. Hegî kesk bî? Em ê çi? Em ê daboz bî. Ji em ê di kolonê de tu hovolîn xwe kolon de hûn ji xwe re dileyzî na? Hûn tapyonê dileyzî. Bila. Hûn dileyzî qine? Ê. Ê. Mesela tapyo te çi sa cade bes tê dibîne erebeyekî hişk û êş wê va tê. Tê hingê ku kî? Tir. Hûn xwedî tir. Hûn li piştre olî korîş êk mezin xozî na? Hûn heta erebê ji daboz ne? Ê boşa. Ji trafîkê de cona ambulans daboz dibin nexweş dar dikevin. Mesela ambulans hat yê bangê dike yanî Dengê erebê badoyê. Dive ew erebeyên trafîkê de gel erebeyên hên çi bikin? Hegî ambulans hat. Tê wî wê xwe va di tê tê hemî erbe xwe din tir tê ambulans çit. Tê rê dinê ne? Ê destpêkê divê te rê bidin nexweşa xwe ne? Ê. Bijîştera. Ê ji bo erebe bê şixulondin divê emir çand bide. Emrî zorok bi. On 22 on şeh ver. Çand bide? On şeh on 20 on 21. Te dibêj bîstî wê lê bine? Ji bîstî her de nikarim bişixulînin. Ê. Çima mesela în bîstî her de neşixulînin? Mesela în temenî biçûk neşixulînin? Tê qejokin tê pêwina guhe tê tê ji bo xwe dên tê. Yê qeza bikiş xwe ew tişta herî nexweş serê we tê ne? Tamam em hêvîdarî zarokên me neçin erebûn neşixulînin. Ê ji bo wê divê deybof çi bikin? Tê tê xwe aciz kin tê her çend pere lê. Na ji bo ku ew zarok neçin ser erebê yan jî temenge biçûk de neçin ser erebê divê deybovîn ma çi bikin? Tê bêje te ravestê de ez şixulîne. Yanî divê destûr nedin biçin ser erebê ne? Ê. Tamam bijî ji te re em gelek spasiyê te dikî. Tê spasiya. Sax bî. Dem baş te re. Dem baş. Tu çi dikî rewşa te Mihemed? Baş im sax. Tu hatî çi bikî li parqê ji xwe re? Motê erebana li bî. Tu mamosteyê xwe û bolên xwe hatî ne? Ê. Hûn tê hatî parqê dersa xwe bişxulî? Ê. Ji îrhe çi vî dersa hewaya erebonê? Ya xweş vî stran vî ma lê do ma stran guht. Cê tu çend elimî tu boş elimî tu stironê lê bidî? Ha ê. Cawe kîk stirono ji xwe re got hûn çi fêr bî îrha kîk stirono? Ebi xemla ve dilanê me got heqas. Tu piçkiş ma re bêje wey stiron ji ma re bêje. A nizano bes me erebana lê da. Te hiç nizo stiron. Ê. Erbona te ji nal here ne em bo ji te lê bida. Dûr erbona ji ma. Îrha pirsa ma girê doy trafîkî ya. Tu dizanî trafîkê ne? Ê. Çand tu dizanî hin qurolîn trafîk ji ma re bêjî? Ê. Dibêje. Bêje. Mesela sê gulûpîn we heyîn. Ew gulûp qurolî wan çîn? Êk îsar e. Tê tê sekinî î perdaqalanî tê biçê dî çî? Zera ne? Î şîn ji xata min çî? Î zar de divê tu hozir vî nehişîna. Ew dî rengî wî nehişîna. Biz biçe la masa çandı biçe. Çawa? Cewara dîsa biçe te goçe? Biçe la masa çandı biçe. Kîsa çandı biçe te? Araba. Divê sa çandı biçe divê nek pil gozi neke o ne divê sa çandı biçe? 260. 260 260 ne galga? Kusa kêma jî hegî cad gelek qerebolek ve trafîk heve de. Ê. Qe divê sa û çendê biçe? Ê. Jînetê qezo ke. Hekê ne erebe hemiyên pêş lol. Cirova toze behsi bike ji me re. Te behsa gulîpa zar kir te got divê mav hozir be. Sohr divê bisekine ê yodî çi renga nehişîna. Zar ele. Ma zar got ma sohr got rengîk te nêmo. Ey vi rengê. Ma zar got ma sohr got rengî Kurdistanê çend reng in? Ha sê. Kesk sahrî spî. Ê na na spî ya. Kesk sahr zer e na? Ê. Ên trafîkî ji eynî ew in. Ê. Ê yo dî çi vî ya herî dawî ma got? Zar sahr? Zar sar kesk. Kesk. Ê te got kesk divê çi bikin? Kesk la xwe hozir bikin. Na. Zar vî xwe hozir bikin. Na ji xwe te got te got. Na ma got te got te got sahr divê bisekine. Zar divê hozir be. Ê kesk ku Aşkî trafîko bisekine tu cê neçî Tirko hekim trafîko kusana. Na televizyon de gel cor mesela zarok TV de gel ge bernameyên we heyn stironîn we heyn. Ha hiç guh ne. Nem sal sal şêstîn. E tamam sa kesk divê biçite ne? Ha ê li sizim xoze bidin nesekin. Cih gî trafîk heve em payovî em ne erebê devî. Divê em payo sa kî kirêgê biçî? Sare go şêst. Nas. Em trafîkê da mesela erebe sohr bî. Divê em payo em çi bikî? Xudan. Divê em biçî qenet sekin ereba divê em daboz bibî. Divê em xeto payo ya heye hizû çîzik çîzik ya divê em sawerê ve biçî ne? Ê. Ê jê temenî erebe şixulondinê divê li gor te çand ve te? Emrî ji erebe şixulondinê çand ve? Şozda û dozda. Şozda dozda. Tu çand sal î? A çilê ye. Tu çandî? A yozda. Ji henak ne? Ê henak. Yozda ê ne nava yekî dozda salî dozda salî hiç zarok ya. Normal qoral divê 18 salî wê li be ne? Ek salî va çêd bit. Ek salî. Ek salî hiç nizo navî doyka xwe. Bes Nebêje şaka bije henak. henek bes rostî yozda salî vam korîna. Em nikorî. Em li gor qurolin nikorî. Zoroga tişkî çê bibe te pîwiş xwe toze naguhe firê naguhe. Ê hingî min vî seavê firîna. Ê ne ew xelet a. Îşte em divê ya rast nîşo wan bikî ne? Divê deybovî ma nîşo bide. Divê çi bike deybov ji bo ku ew zarok neşixulîne? Ha? Te got çi? Ji bo ku ew zarokî te niha behsî kirî te got diçûyî ser erebê. Ê divê deybovî wî çi bike? Hela bijî te hêdî here. Nebêjî hêdî here. Divê nehele biçi ser erebê. Ê. Divê destûr neditê ne? Divê 18 salî wê li ve bi zone erebe bişixulîne. Zone bo vî wî şevî. Bo vî şevî. Ew işte xelata qe ne divê em jê re bêjî xelata. Xelata. Te jê neguhtê. Ça min neguhtê. Hovilgî min jî bara. Divê tu bêjî hovolî xwe qe ne? Ê tamam gelek spas te dikê Muhammed em hêvîdarî te tu ciwan emro de erebe neşixulînî. Dem baş hewara. Dem baş. Hûn çi dikî rewşa we çawa ne? Baş e. Çawa derbas dibe rojên te dîrok? Baş e. Baş e ku so derbas dibe bes. Baş e. Mesela dema tu spêdê tu rovê heta îvorî tu çi dikî? Ez spêdê çi wênê êvoy a dimînim malva. Êvoy hegî biçikê dibe seş nîka çij daba. Tu tê de dersa erbonîş ne? Ê. Ê demekî ne hemû boş daboz bi xweş jî daboz bi ne? Jê wêne çi û çi dersa te wênê? Boş çi da. Ya erbonê? Ey. Boşî xweş ne? Tu bi tirhişkî gitkî? Hadik. Hadik. Hadik nîş eynî derecê de tihejî dikî ne? Ê. Tu bêje tu rojîn te çi û daboz bi? Boşa. Hemû boş daboz bê mesela hin kutkî nêfrojê de mesela dibistonîş nîne. Em toştê xwe dixwî hegî dê var em çî dileyzî. Xelas. Bes tu jî tê derse mesela te behs nekir. Em tê derse erebonê. Ê çawa derbas dibe te heta ku elimî tu çi elimî? Gelî boş bî. Çi elimî? Mesela tu elimî muzîko lê bidî, strano lê bidî. Piçik. Piçik e. Hêvîdarim hîn hêj zêde boştir bibî. Qena? Hînî şîvîdarî barî hewa fewa tê? Ê. Bilo bê te pêşî buwarî tê te divê tiştîn dî hemê tê ne? Hîn zanî pirsa ma îr hegirê doyî çi ya? Trafîk. Trafîk a. Ji em behsa trafîk bikî. Mesela dema pêşî tê guhtina trafîk çi tê bîro te? Tu tişt nê. Tu tişt nê bîro te. Î te çi tê bîro te? Tu tişt na. Mesela gel tişt qerebolix tê bîro ma, ereba tê bîro ma na, gulîpên kesk sahirzar tê bîro ma na. Ê ev me'na wan gulîpa çi ye? Ya kesk, dema kesk bî gulîp ya trafîk e. Divê erebe çi bikin? Erebe çi de? Dema sahir bî divê erebe çi bikin? Sekine. Sekine. Hegî zar bî? Xwe hozir dikete. Xwe hozir dikete. Ji hegî erebe rêva çin yanî kesk vite. Em ji dave vê, em payovî. Em divê çi bikî? Em divê bimênî hêviyê kîjan gulî bi rehnî bibite? Heta divê sah. Bijî ji heware ji bi erebe bisekin em daboz bibîne. Ji mesela dema ambulansek tê de ew îş tê cehde daboz bi nexweşke lezgîn divê biguhêne dixestê. Hewa zonî ne? Yê ji hege erebe hemî kom bîvin yanî erebeyê çin kesk vite. Divê ew erebe çi bikin dema ambulans tê de? Em ê sekînî bile. Erebe tê çirax kedî bila ambulans veçite. Divê rê bidin ambulansa ne? Ê. Divê em rê bidî mesela êkî temendorê tê bes hêj gulîpo keska. Erebe çi bikin? Ereb. Ma ne divê em rê bidînê em destûr bidînê daboz bibin Ê. Qe ne dîrok? Ê bila bi guhê nexestê. Guhê nexestê. Em behsa hîn temendor îş dikî hîn emrî wan mezin be hîn nekarî zêde rê ve biçin. Em divê rê bidî wan îş. Ji dema hûn kolon de dileyzî tapî hewa çisa cade erebeyê hişko tê de. Hînê çi Tapiyê xwe tênî. Erebe sekinin. Hin erebe hin nû sekinin mîsol. Me mîno hûn nizo tê sekinin on nû sekinin a. Hûnê çi bikî divê hûn çi bikî? Hegî taqin em bêjin konê fehîm axan ku bêjin. Na ne dema erebe tapiyo te çi erebe bes yê tê dihêj. Divê tu bi çi bikî qedê çi tapî? Mesela erebeyê tê dê çi tapî? Na. Ê divê em çi bikî yanî? Em? Em bisekîne heta erebe çer. Aferin ji te re em bisekînî egî tapî taxoşa min tapî dişxarîne qet tapî xelos dibe? Na. Hegî ne taqil ji xwe sîvo bê heye. Tê çi yê nîşxwarê dîsa eynî piçikî dî pafkî dîsa oyna xwe lîstoka xwe dewam kî na? Dîrek divê zarok erebe bişixwelînin û neşixwelînin. Ê. Ba çi bişixwelînin? Mesela pîte naş firêne digire, naş xozê digire te. Ê na. Te te nikorî berî xwe bidî pêşiya xwe ji til ba erebê kiçikî dimênî. Ê ku se şixwelînî? Na na. Te bêja divê zarok bişixwelînin. Na. Ê çima neşixwelînin wî ji şima re bêja? Çünkü pê naguhere biguhet firênê pê nikorê hêrike pêşê xwe. Hem zarara xetera qezo çêdibin ne? Ji bo wê divê çend salî wê li erebe bişixwelînin? 20. Te bêja? Şazdan hejda. Hejda wê li ne? Bes bêşo bişixwelînin divê boş fêrî jî bibin. Ew îş hene. Mesela yek nezone erebe bişixwelînin seh salî jî bite. Qe divê bişixwelînin. Hegî êk we bielîmin. Hegî nezanin. Hegî nezanin nekar bitisa. Ew îş qesm bikine. Hegî çesa ne ne nizane de paşî jî biçe nezane kî ge feren kî ge xas. Ji xwe nizane nikare bişixwelîne. Ew îş tê zarar di derdora xwe jî dixweş ne? Em gelek spasê hewa dikî. Spas. Belê temaşevan me yên hêja şengilokên me yên delal, me vê hefteyê di bernameya xwe de bi hev re li şengilokên xwe guhdar kir ka trafîk çi ye. Bi vî awayî em gihiştin dawiya bernameya xwe, bimênin nava xêr û xweşî de dem baş.